Em ê ji bordûmanên Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin navçeyên Tiwîle, Til Hebeş û Çilaxa li Cizîreya Rojavayê Kurdistanê hatine bombebarankirin. Zanyariyên xwecihî ji Cizîreya Rojavayê Kurdistanê diyar dikin, droneke Tirkiyê gundê Tiwîle li gundewarê Rojavayê Til Temir bombebaran kirine. Herwiha gundê Til Hebeşê yê ser bi nahiyeya Amûdê bombebaran kiriye. Di encama wan bombebaranan de qurbanî hene. Di encama wê bordûmanê de jî şeş hewlatiyên sivîl canê xwe ji dest dane li gorî zanyariyan ku karker in. Gundê Til Hebeşê bi sê kîlometreyan dikeve başûrê bajarê Amûdê. Di heman demê de bendava Çilaxa li nahiyeya Çilaxa ya Cizîreya Rojavayê Kurdistanê bi droneke Tirkiyê hatiye bombebarankirin. Serê sibeha îro pêncşemiyê jî devera Mişêrfa Hemê û derdora kampa Weşûkanê hatine bombebarankirin. Gundewarê Hesekê bi dronan hatiye bombebarankirin. Sê kes birîndar bûne. Li gorî çavkaniyên taybet di nava bajarê Hesekê de vê sibehê di êrişekê de ku bi dronan pêk hatiye li devera Mişêr Fehimê li bakurê Hesekê hatiye bombebarankirin ev navçe. Li gorî zanyariyan di encama wê bombebaranê de sê kes birîndar bûne. Doh jî êrişek bi dronekê li ser kargeheke qermîdan li Hesekê hatiye pêkanîn. Bi sedema bombebaranê çwar kes birîndar bûne. Elî Nasû yê 70 salî, Beşar Hemîdê 49 salî, Ebdulezîz Muhemed û Ednan Ebdullah birîndar bûne ku rewşa dûş wan birîndaran jî xirab e, birînê wan giran in.